پشتی درباسبونا چند مجمێران لەسەر ئەنجامدانا جڤینە ئەنجومەنە ئەولهەیە نەتەوەیە تورکی بە سەرۆکەتیە سەرۆکێ تورکیا رەجەب تایب ئەردۆغان ji bo gengeşekirina hejmareke pirs Artêşa Turkiyê karwaneke leşkerî nû rê kir ser sînorê Rojavayê Kurdistanê. Ajansa Anadoluya nûçeyan ragihand ku berbanga îro Artêşa Turkiyê karwaneke din ku ji hejmareke zirîpoş û otomobîlên leşkerî û teqemeniyan pêk dihate şandê ser sînorê serêkaniyê Rojavayê Kurdistanê bi armanca bihêzkirina hebûna xwe li ser sînor. Eman ajansê da xuya kirin ku şandina vê karwana leşkerî li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê hat piştî çend demijmêran ji bidawî hatina civîna Encûmena Ewlehiya Netewîya Tirkî ku duê civînê de hejmareke pirs bi taybetî mijara avakirina navçeya aram û egera pêkanîna operasyoneke leşkerî li ser Rojhilatê Çemê Feratê û hin pirsên din guftûgo kirin. Beriya demeke jî Artêşa Turkiyê karwaneke leşkerî ku ji hêzên komîndoz û hin alavên leşkerî pêk dihat rêkere ser sînorê Girêspî û Kobanê. Ev demeka û Tirkiye liv û tevgera xwe ya leşkerî li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê zêdetir kiriye bê ku hetanha sedemên şandina karwanên leşkerî Tirkî werin zanîne. Hevdemê berdewamiya şandina karwanên leşkeriyên Tirkî li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê berpirsên Tirkî pilebilind jî ji aliyê xwe ve seredanên xwe li ser sînorê navbera Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê zêdetir kiriye. Ya herî dawî jî di 18 Hezîranê de şandeke Tirkî ku ji her yek ji Wezîrê Berevaniya Tirkî Xulosiya Kar û Serokherkanên Artêşa Tirkiyê Şer Golar û Serokê hêzên bejayî û deryayî yên Tirkiye û hin berpirsên din pêk dihat seredana wîlayeta Hataya hevsînorî bi Sûriyê re kirin bê mebesta şopandina rewşa sînor û hêzên Tirkiyên ku li wê deverê bi cih bûne ji nêzik ve bişopînin. Divan çend rojên borî de bi taybetî piştî bidawî hatina seredana Jamesê Jeffrey ji bo Tirkiye û encamdana hejmareke hevdîtin bi berpirsên Tirkî re ji bo gengeşekirina navçeya aram li Rojhilatê Çemê Feratê ku her du alî hetanha negheştine tulhevkirinekê derbarî navçeya aram haletê Tirkiye gefên xwe li ser Rojhilatê Çemê Feratê zêdetir û tûntir kiriye. Radigihîne ku eger Amerîka û Tirkiye negihêjin tulhevkirinekê derbarî navçeya aram duê demê de ew ê bi tena xwe wê navçeyê ava bikin.